Danûstandin ji bo çareseriya aloziya Sûriyeyê li ser dema 6 salan bi sedemên girêdayî hundir û derveve herdem bê encam bidawî bûne. Ji ber derbasbûna hêzên navnetewî di hundirê aloziya Sûriyeyê de û cûdabûna di navbera berçavendiyên wan de çareserî di danûstandinên di navbera rejîm û opozisyona Sûriyeyê de bê encam dimînin. Ser misteva dinyayê gişî, xastan Amerika û Rûsya îro rolek wan di Sûriyeyê de xurtî, di du dewletên herêmê, dewletên herêmê jî ew jî baş tedexulî rewşa Sûriyeyê dikin. Di nav wan de Tirkiyeyê bi taybet dema talî Îranê, welatên xelîcin. Ev tedariba mesalihê van welata dibe sebebê ki ne muarada mûşetetê munqasim herî kola ewî welatekî reyî û nîzam jî nexwedî biryarê, nîzam jî rejîm jî nexwedî biryarê ki ew bi serê xwe biryara xwe bide. Opozisyona Sûriyeyê goşgelek aliyên siyasî û mezhebî pêk tê û hunerînên wan ji çareseriyê re cuda ne dibin sedema berdewamiya aloziyê. Di hindirê opozisyona a Sûriyê ago çi koalisyon be, çi menasatê yê Qahira be, yê Moskow be, ji xwe rejîm vê talî menasa Beyrûdê jî çêkir. Yanî ew opozisyona di hindirê Sûriyê de êgol ji derve jî û êgol hindir jî her du jî newek hev difikirin yek, ya herî girîng go her yek girêdayî bi ecendatê dewletê îqlîmî jî ya jî berçavendiyê dewletê hêzê sereke wek Amerîka wek Rûsya. Ev jî alîkî ji aliyê din de di piş perdê de ji xwe em tevzanin ehwal muslimîn ew destekbûna a Tirkiyê û a Siûdiyê û Qeter ew desthiladarin ser opozisyona a dijî rejîmê. Bi sedema dirêjahiya aloziya Sûriyeyê bi dehan civînên navdewletî û 4 caran li Cunevê dibin çavdêriya nûnerên netewên yekbûyî de civînên danûstandinan hatin lidarxistin. Lê herdem dibin siya berçavendiyên dewletên herêmî de Kurd jê hatine dûrxistin û danûstandin jî bê encam mane. Birehîm Birehîmî, KNN, Qamişlo.